Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercuma Riyadussalihîn 314. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercume Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, Kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de em hatibî serê behseke nû. Çi ye navê behsa me? Dibêje Babû Te'kîdî Tehrîmî Malil Yetîm. Derheqê sersekinandina herambûna malê yetîma, yanî malê yetîma, xwarina malê yetîma çiqa heram e û Pêxemberê Xwedê çiqa ser vê meselê sekiniye, ev behsa me li derheqê wê de ye. Ji ayetê Quranê dest pê dike Îmamê Newewî wey her wextê dibêje, Qal Allahu Teala, Rebbil Alemîn Celle Celaluhu hulî gotiye, Innellezîne ye'kulûne emwalel yetama zulmen innema ye'kulûne fî butûnihim naran we seyeslewne se'îra. Bêguman ew kesê ku malê yetîma zulmen dixwe, bi neheqî, malê yetîma bi neheqî dixwe, înnema dixwine, yanî ew kesê ku dixwine, înnema ye'kulûne fî butûnihim naran, ew tijî zikê xwe agir dixwin, ew tijî zikê xwe agir dikin, agirê cehenemê yanî dixin zikê xwe de. We seyeslewne se'îra, ew ê bikevin Ew bikevin biçine û agirê cehnemê welî dijwar da, welî pêtoyê bilind da. Ayetik dî ya Quranê dibêje, Wela teqrebû malel yetîmî îlla billetî hiye ehsen, Nîzîkî malê yetîmo nebin inciq bi awakek baş û bi awakek meqûl û awakek rind. Çi ye awakek rind? Mesela em bijî te şivaniya wî dikî, malî me an te razvaniya wî dikî, an te erdê wî diçînî, hiltînî, detînî, malî me tu jê yanî qeder emekê xwe û qeder efendim karê xwe, kiryara xwe tu jê jê bixwî, ucreta xwe jê bistînî. Yanî ev Tiştek yanî bi awayekî spehî, ne bi awayekî spehî be, nîzîkî malê yetîma jî nebine. Ayetek dî ya Quranê, Ve yeselûneke anil yetama, ya Muhammed, derheqê yetîma de ji te pirsê ji te dikine, ji te dipirsine, Qul islahun lehum xeyrûn, bîje islahkirina wa xêrtir e. Yanî çawa islahkirina wa? Yanî mû malê wa, ticareta wa, ziraeta wa, Bêxe rêya xwe de, bêxe rêya wê de. Yanî mû bi rê bibe, mû bi rê bibe û welî mesela em bijî pazê we hebe mû ji xwe moko we, moko wî pazê ji xwe muhafize bike, mû we çêke yanî zêde bibe û behrkên wê, korkên wê zêde bibe. Yan jî mesela ticareta we hebe mû we çê mesela ji xwe sermayeyek heye Yanî rastûmalê wê ji xwe heye, ji xeynî rastûmalê mû korê wê zêde bike. Yanî mû wa islah bike. Mesela mû wa spehî terbiye bike malê wa, wa bi xwe û welî wey ewladê xwe wa re muamele bike. Mana wê ev e, islahkirina wa xêrtir e. Ve în tuxalitûhum fe îxwanûkum. Heke hûn tekil wa bibî, mesela ew nav mala hewe de bine, ew yetîm, em bijî kurê birê te ye, keço birê te ye, keço mamê te ye, kurê mamê te ye filan, yan jî mesela yetîmîk xerîb e jî, te aniye nav mala xwe de, bizan bin ew birayên hewe ne, yanî ferqa wan birayê xwe nekine, yanî muamla tevgeriya spehî bi wan re bikine. Wallahu ya'lemu mufside el mufside min el muslih, ku kîj hewe mufsid e, niyeta wî xirab e û kîj hewe muslih e, Niyeta wî baş e, niyeta wî qenc e, Xwedê va va dizane. Kî çawa ne Xwedê va dizane. Xweş qelbê xwe hebin, qelbên xwe xira nekin der heqê yetîma de. Me ayetên Quranê xwendin, em hatin em hatin hedîsên Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam, hedîsa 1616. Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme. Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be. Ewî jî ji Pêxemberê Xwedê seh kiriye ku qal, Pêxemberê Xwedê hûrî gotiye, Îctenîbû seb'el mûbîqat, ji xwe xweş heft gunhên helakker, insana bibe helakê, vedine. Seb'ê mûbîqat yanî heft gunhên yanî mirovî dibe helakê, mehû diye. Xwe şo gunha vedine, Qalû, Ya Resûlallah we ma hunne? Veca sehabiya pirsîn, Ya Resûlê Xwedê, ya Qasidê Xwedê, çi nin ew? Qale, Eşşirku billah, şirîka mirov ji Xwedê re çeke, şirk, şirkê bike, şirîka ji Xwedê re çeke, wessihru, sihrê bike, we qetlul nefs we qetlun nefs elletî harramallahu illa bilheq, mû canekê bikuje, yanî mirovekê bikuje, qetlê bike yanî inceq bi heqê wê. Mesela heqê wê çi ye? Qisas. Yan jî mesela cezayê wê îdam be, yanî dewlet îdam qerara îdamê bide ew başqe wey de qetla canekê yanî kuştina mirovekê. We eklû riba, xwarina ribayê, xwarina faîzê, feyza pera, we eklû malil yetîmî, xwarina malê yetîmî, we tewellî yewme zehf, Xwarina malê yetîmî ne ku sirf xwarin tenê. Yanî hederkirin, hebakirin, zerardan, zerardana malê yetîmî çi awayê be we tewellî yewme zehf revîna şerê kofra. Roja roja şerê kofra, herba kofra dibe ca mû ji ber kofra bireve. We qezful muhsenatil mu'minatil gafîlat îftira, bêbextiya jinkê misilman û û bi namîs, jinikê misilman be, namîs be, efîf be, ifet, xwedan ifet be, haşa ne rêya xirab da be, vêca te îftirayê pêbextiyê lê bikî, te bêjî haşa zina kiriye, tiştê welê te pêva bikî, ev jî ji gunhên mûbîqatan e, ji heft gunhên mirovî dibin helakê ne. Xwedê me ji bo biparêze înşallah. Muttefequn aleyh, ev hedîsa muttefequn aleyh e, yanî Buxarî û Muslîm her dika neqil kirine, cih dane li kitêba xwe de. Babu taxlîzî tehrîmî riba. Ev behsa hel derheqê giranahiya herambûna ribayê ya faîzê de ye. Yanî ka xwarina faîzê, xwarina ribayê û çiqa çiqa giran e, çiqa heramik, gunehik giran e behsa wê de ye. Ji ayetê Quranê dest pê dike Îmamê Newewî dibêje, Qal Allahu Teala, Rebbil Alemîn Celle Celaluhu lî gotiye, Ellezîne ye'kulûne riba, ew mirovên ku ribayê dixwine, faîzê dixwine, la yeqûmûne îlla kema yeqûmû ellezîne ellezî yetexebbetuhu şeytanu minel mes, ince xwe wa yê yanî rabin yê rabine ji qebra xwe rabin yan jî bên ber mehşerê weke kê la yeqûmûne ranabin ser xwe, îlla kema yeqûmû ellezî yetexebbetuhu şeytanu minel mes, Şeytan yanî cin pê ketbi, şeytan pê ketbi, viro ew însanê ku cin lê ketî, yanî destê cina koyê, ku çiq welî yanî bê hiş e û welî xelayî ye, welî şeht e, ha welî nikare bi ser xwe ve bê, welî perîşan e, yê welî bê ber mehşerê. Yan jî vê dinyayê de jî yanî êdî malûme riba xwariye û ribayê dixwe. Yanî rê owayek rehet, owayek hêsan pera qezenc dike dest xwe têxe, êdî teşebusê nake, teşebusa tîcarî, teşebusa zîraî, teşebusa sînaî nake. Ma çiro pere, pere xwe bi êxistine banqê de pere jê re têne, ma çiro xwe biwestîne? Ha, ya ca welî şê, welî wextê sipa radibe, welî gewşek, welî sist û pist, sist û pist welî radibe ser xwe. We heşk dibêje qey Destê cinokoyê wextê qe dicixey şeytan lê ketiye. Zalîk çira hûya? Zalîke bi ennehum qalû çimku ew dibêjine înnemel bey'u mislu riba ticaret jî yanî kirîn firotin jî weke faîze ye weke ribayê ye her du wek hev in. Faîz jî weke ticaret ye. Allah. Çimku dêjine faîz jî weke alişverîşê ye, weke ticaret ye, kirîn firotinê ye, ticaret jî weke wê ye, ferqa wan nake. Çira ew helal e ev heram e? Wele ji xwe re dil xwe de şîrove ketin gora qefayê xwe, gora aqilê xwe. Ve ehellallahu l-bey'a ve herreme riba. Hal ev e, Xwedê kirî firotin helal kiriye û riba qedexe kiriye, heram kiriye. Tişta Xwedê qedexe bike ew kirêt e, ew ne baş e. Tişta Xwedê izin biditê û helal bike ew tişt baş e. Femen caehu mew'izatun min Rabbihî Kesê ku nesîhetek yanî ji ayetek ji terefê Xwedê ve hat kayê derheqê qedexebûna ribayê de, faîzê de, yanî nesîhetek ya Xwedê hat hat guhayê fenteha vêca ewî jî guhê xwe da şîreta Xwedê, guhê xwe da nesîheta Xwedê xweş faîzê ribayê veda felehu ma selefe felehu ma selefe ewa ku berê xwarî ew jê re ye ew jê re ye ew yanî ji beriya. Qedexebûnê ji ber ya ku emrê Xwedê hatî yanî ew nasiheta Xwedê şîreta Xwedê hatî kayiyê ew riba heta hingê xwarî ew jê re ye ew çû we emruhu ilallah êdî îşe wî li destê Xwedê de ye yanî Xwedê yê wî belkî wî efû bike bivê ye efû bike we men ade lê belê heçî bifitile dîsa bal xwarina ribayê ba xwarina faîzê ba yanî dewam bike fe ulaike eshabun nar Hum fîha xalîdûn, Ew hovalên cehnimê ne. Ew ehlên cehnimê ne û yê li cehnimê de yanî ebedî bimînin. Heke înkar bikin ji xwe bînin ebedî. Heke înkar nekin bije heram e hemalî bixwine yanî zemanê gelek dûvdirêj yê mînin cehnimê de. Xwedê me biparêze. Yemhequllahu riba ve yurbi sedeqat, Xwedê Teala bereketa ribayê, bereketa qezanca ribayê ji halê radike, pê bereket dike, ve yurbi sedeqat, sedeqa yanî xêr û xêrata zêde dike, bereketê dixe xêr û xêrata de, sedeqa de. Yanî ew malê sedeqa wê Zikata wê hatî dayîn, Xwedê Teala wê zêde dike. Ayetek dî ya Quranê dibêje, Ya eyyuhellezîne amenû tequllahe, Ey gelek bawermendan, ji Xwedê bitirsîn. Tequllahe wezerû ma beqiye minerriba, terk bikin ew riba heweya mayî, ew riba piştî qedexe bî, yanî faîz heram bî, melûm e hî. Deynê ribayê yê hinan ser hina hebîn, Pêxemberê Xwedê bêje defş wî deynê berdin, terk bikin ew ê. Wezarû ma baqiye min riba, ew riba heweya faîza mayî nik hovalê hewe, nik deyndarê hewe wê terk bikine, wê nastînine. Ve emmel ehadîsû fekesîretun fis-sehîhil meşhûr. Ayetên Quranê xilas, vêca bêje Îmamê Newewî, Ve emmel ehadîsû, ev ayet in. Vêca hedîsên Pêxemberê Xwedê, Fekesîretun fis-sehîhil meşhûr, kitêbên sehîh de, kitêbên ewle yanî ewledar de, saxlem de zehf in û ew hedîs meşhûr in. Mînha hedîsu Ebî Hureyrete es-sabiqu fil-babî qeblehu. Mesela ew hedîsa Ebû Hureyre neqil kirî yanî ew tiştên heft tiştên insana dibin helakê. Novo de, novo heft tişta de Xwarina ribayê jî hebî, mesela ew hedîs nimûneyek ji va ye. Belê. Hedîsa 1617 1617 ve an İbn Mes'ud radiyallahu anhu qal İbn Mes'ud hatiye naqilkirin Xwedê jî razî be gotiye le'ana Rasulullahi akile riba ve mukilehu Pêxemberê Xwedê le'net lê anî li kê? Ew ê ku ribayê dixwe û ew ê ku ribayê dide. Yanî ew ê ku bi ribayê pera deyn dike û ew ê ku ribayê dixwe. Yanî perê xwe dide bi ribayê dide, dide ribayê û yê wê wê pera distîne. Xwedê Ala le'net ji Pêxemberê Xwedê le'net her diko jî anî. Rewahu Muslim Ev hedîse Muslim neqil kiriye. Wezade Tirmizî we geyruhu Bêje Tirmizî û ji geyrê Tirmizî jî ev îlawe hejî. Pê ve danîne, enê ev îlawe jî vê îlaweyê ve jî neqil kirine, we şahîdeyhî we şahîdeyhî we katîbehu yanî ew ê ku şehdebîna muamla ribayê dikin û ew ê ku wê dinvîsin yanî qeyd dikin wê muqawelê dinvîsin Xwedê Teala Pêxemberê Xwedê lanet hemyo aniye. Xwişk û birayên ezîz bila vedê bisekine heta dersekî me ya din bimînin xêr û xweşiyê de.